Berêzan bo zanyarî û şiroveyên zêdetir li ser wê biryara evro ya Civata Nînerên Iraqê li ser xerckirina pareyê genimê cotyaran niha li ser hêla telefonê Ebdulbarî Zêbarî endamê Civata Nînerên Iraqê ji Fraksiyona Yeketiyê di germe de. Kak Ebdulbarî ev demê te baş. Demê te baştir kak Mehmet. Belê Kak Ebdulbarî evro Parlemanê Iraqê bi fermî biryar da ku hikûmeta Iraqê pêgîr bike di demê 10 rojan de pareyê genimê cotyaran xerc bike. Yani di vî kawdanî de ku hikûmeta Iraqê di qeyraneka darayî de ye. Di yani şiyanê wê çendê hene ku wî parê xerc bike di demê 10 rojan de? Rastî kak Mihemed ew hikûmeta Bexda kirê hetanî ke zor kêm ferheriyan kê mafê taybet yê cotyara û taybet cotyarê me Kurdistanê hetanî ke me cotyarê te ke parê xwe genme û cey û wernegî de li sala 2014 bû 2000 û daxilî 2017 jê bîn. البته هندê me newatof dît wek encûmenê nûneran ke bîr fişarek bête ser hikûmetê ew ê katekê zemenî danê bû 10 roja eger hat û ew 10 roja hikûmet pabend nebît cêbecêkirina vê biryara encûmenê nûneran serok wezîr li gel wezîrê darayî li gel wezîrê aborî li gel rêveberê Banka Merkeziya Iraqê ya Sentral hemû dihêne bankêş kirin bû parlemanê kaça bû natonin vê pareyê dabîn ken belkum mitmanêş li vê devekêşan eger muberrerê tu ne bi dilê me bin. Min pê waye hikûmetê cidî wergirî vê biryarê. Belê Kak Ebdulbarî yani ev biryare taybet e bi cotyarên Herêma Kurdistanê yan deverên diyên Iraqê ji ew pare wernegirtiye. Nexêr heme Iraqê giştgirî te ve balam here zorbey ev ê kêşe hey cotyarê me ne xelkê Kurdistanê ne ew xelkê dî here zorbeyan parêt xwe wergirtî belkum ê 2016 wernegirtî balam xelkê me 2014 û 15 û 16 wernegirtî me bi hindê em dibêjin bi tekîd here zorbey berjewendiya xelkê me yê Kurdistanê çend biryar ser hem Iraq şemil ket بەڵام چونکی خەلکی me zerermendtir bê lê dîl berê hindê me pê ew dê pitir qazanç. Belê Kak Ebdulbarî yani ew pareyê genimê cotyaran ku yên salên borî wernegirtiye yani hikûmetê ew mafe heye ji wî pareyê ji bo cê ev sala xerc biketin. Me pê waye hikûmetê kemterxemiyan kirê eger hikûmetê yani dil lê ba da tekîd de para dabîn ke çünkü taybet li parêzgahê yet جنوب yani ew kêşe nemaye ew kêşe nebiye ji hemkum belkum me dat ke belkum helwêsteka xelet bike hikûmetê beramberî Herêma Kurdistanê taybet cotyaraş li ber wê hindê me pê waye ennehu devî aliyetekê peyda biket bû dabîn kirdine bi pare kêşeş kêşa hikûmetê çünkü ew kemterxem yek texîrkirina dana va para. و ما قناعت هيك حكومتي او پاره البردسه دشت چارس وی مدام مبودانه و کنجمن نویران. بله کاک عبدالعبری یعنی فراکسیون پارلمانی هەمی ئێکدەنگ بوون لەسەر vê biryarê ku eger hat û hikûmet pêgîr nebû wek te amaje pêkirî bihête gazîkirin serokwezîran wezîrê darayî wezîrê bazirganî حتی bigehîte wî astî ku eger pêdivî bû mitmane jî lê bihête wergirtin yani hemî fraksiyon dê êkdeng bin li ser vê biryarê؟ بله بریار تأکید که بریار دا همه فراکسیون گل دابین همیا دست بو برز زده دوام گل به بریارش دا او خالش ده دابی که اگر ها تو حکومت پابند نبید به بریاره ده ده روزا دا ده ده بانکش کرن بو انجمن نوینران بانکش کرنش با لپسیار دلیه کرن نه وک میوان یک. هنگی وقتی وک لپسیاراتی لیته کرن اگر جواب تو باوری که با انجمن نوینران درست نکن کو زیده یعنی کو مبررات تو مقنعن کشانه را متمانش یا یا سر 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 میزه. بله کاک عبدالواری اگر خو یعنی حکومت شیانت وی چند جه هبن کوی پاره خرج بکد. لیش ریه یاسایی و درست حکومت ده افصاله دا کو سالم بوری رنگ حساب ختامی هات بنا کرن یعنی سالم بوری بو جواتا نینرانجی هات بنا هنارتن. یعنی تا چند ریه یاسایی و دشتن شنی پاره سالم بوری خرج کردن. بله نه او مداخلاتش به زور دایره گفتگوهات نکردن آخفتن هات نکردن آخ انجمن نوینرانی دا هر زور اندام پارلمان هر زور بی بوچون تو او بیان حکومت پیچه بی پیچه بی دو پاره دابین که وقتی خود دا پیچه بی دابین که بلام کم ترخمیه که هبی. Beramber cotyaran e, taybet cotyarên me li Kurdistanê. Me pê waye bi tekîd ew çinkî berê nûkeş biryareke Encûmenê Niwîneran da beşekî wa para hina yanî middekî nêzîk ku wê roja biryardanê belam vê helê meyadanekî her sê sala bide û di middê 10 roja çinkî li bo çû ew rojanên çûyî ew ke biryar me daye ku dibî ew pare bide di wextê de hate dan. Yani hîn pareyê hey belam kem terxin hey min pê waye ev biryare dê mitmanekî bi hikûmetê dirist ket ennehu bi cidî werbigît û me pê waye ji pare têra beşê got cotyarayê hey me xwe hîç gumaniyeke pareyê hey dê hikûmet şêt bide dide bî bide. Mafê xelkê me ye mafê cotyare parê wat wextê wa da vê dem serifkirin da biçin ji kar û malê xwe kiştûkalî kin bu salê dahatû. Belê, Kak Ebdulwarî, cotyarên Herêma Kurdistanê yanî bi giştî parê wan yanî zanyarî hewa hene çi dibîte çend parê cotyarên Herêma Kurdistanê bi giştî? Ev şêweyekî giştî ye û ew ji xwe me got li vî dewrê û 3 milyar trilyon dînar e. Yê Kurdistanê beşa şêrê ya xelkê Kurdistanê. Ew ê Parêzgahê Bakur û ew Başûrê ke Basra û Sema û ev Selah Nasirî ewane zorbey parêz xwe yê wergirtî. Ez here heniyên mayê ew min cotyarên mintiqê ke ketiye destê DAIŞ de û Kurdistanê ji taybetî Kurdistanê heta 14 ji wan negirte gelek xelkê me li wê wan negirte. Belê Kak Ebdulwarî yanî dumahîk pisyar ta çend geşbînî ku ev biryare cêbecê bît we mizgîniyekî bideye cotyarên Herêma Kurdistanê bi taybet ku heta 10 rojên dî pareyê genimê xwe werbigirin. Kak Mehmed Mal geşbîn tekîd geşbîn çikî nameka biryara nameka rûn û aşkiraya bi hikûmetê li parleman yê ciddiye çunke kat dana 10 rojê danayê debî cêbecê biket û gel wê mercên dê şê dana eger tu cêbecê nekeyê dê heye bangêşkirin bu parlemane ew kesanên ke yani rastexû elaqet gel vê kêşeyê ke serok wezîre wezîr maliye bi îtibar ciheteka daraye û wezîr ticara û rêveberê Banka Sentrala Iraqê min berê hindê ez geşbînim hikûmetê bi cidî vê namê we. Belê Berêz Ebdulbarî Zêbarî endamê Civata Nînerên Iraqê ji Fraksiyona Yeketiya Niştimaniya Kurdistanê zor spas ku li bajarê Bexdad gel me dabûy.